Yanî ev 12 sal kar û xebat bi çi awayê dihat meşandin ta gihaşt vê asta bilind? Rastî ji yekê Adara 2013 ve heya weke roja îro kar û xebatekî bê navber bi rengekî rojane li ser esasê duwerdiya kar û xebat hatiye meşandin û bê rawestandin heya roja îro hatiye. Bêguman pir astengî û zehmetiyên li pêşiya me derketin heya wek roja îro ji we zehmetiya ne tecribeyên me di qada çapemeniyê de hebû ne jî insanên li Rojavayê Kurdistanê çapemenî xwendibe bi taybet kesên durist kesên welatparêz da mer bibe alîkar em karibin şoreşa xwe çapemeniyê li Rojavayê Kurdistanê pêş bixin ev wek astengiyekî sereke bû. Lê bêguman dema ge israr hebe dema ge îradeya me hebe em dixwazin şoreşekê bidin avakirin ji hebûnê ji tinebûnê hebûnekê bidin avakirin ew esas hişt ge em karibin bi ser bikevin em karibin va zehmetiya derbas bikin. Niha destpêkê de ajans wek zimanê sereke zimanê Kurdî û Erebî dest bi weşana xwe kir ji yekê Adara 2013 ve lê ji ber ku pêwîst bû civakên hawîrdor yê li Rojavayê Kurdistanê yan jî bêjin li Rojhilata Navîn zimanên ditir jî dixwazin di derbarê vê sîstemê de fêr bibin va civaka bêhtir nas bikin zimanê Tirkî jî lê hat zêdekirin piştî wê zimanê İngilîzî jî lê hat lê zêdekirin piştî wê zimanê Rûsî jî lê hat zêdekirin û niha jî xebat û kar û xebat li ser zimanê Ferensî jî tê kirin karibin weşana xwe bi zimanê Ferensî jî bikin. Bi giştî niha ajansa me bi heft zimana weşana xwe dike destpêka avakirina wê weşana wê nûça wê yekemîn bi du zimana bû niha jî bi heft zimana weşana xwe dike. Îro ajansa Hawar şeş heft hevalên destpêkê xwebexş insanên ji Rojavayê Kurdistanê Kurd dest pê kir vê ajansê îro zêdetirî 120 kesî xebatkarên ajansa Hawar hene wek nûçegihan, wek edîtor, wek mudirên navendê nûçeya, wek jî wergervan, wekî xebatkarên di beşê ditir de cihê xwe îro di ajansê de digire. Dema em li vê hejmarê dinerin em dizanin ku ajans qada şopandina xwe fire kiriye bi taybet piştî 2016 rizgarkirina Minbicê piştî wê ya Tebqa piştî wê ya Reqa piştî wê Dêra Zorê 2019 qada xwe ragihandinê berfiretir kiriye.